Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji sûretê Kehf ayet 13, 14, 15 û 16. Rabbê alemê serpêhatiya hevalên şikeftê ji me re dibêje. Dibe ya Muhammed em ê serpêhatî û mesela vana bi rastiya me ji te re bêjin. Avana çend heb xort bûn. Îman bi Rabbê xwe anîbûn, bawerî bi Rabbê xwe anîbûn û wada ku rabûne ser xwe serî hildan li hember zalim û taxût û firewnê wextê xwe, li hember dîktatorê zemanê xwe serî hildan û gotin em ji Allah pê ve ti îlahê dî qebûl nakin. Rabbê me Rabbê asîman e û Rabbê erdê ye. Em emr û fermanê ti kesî dî li xwe qebûl nakin ji Rabbê alemê pê ve. Wada ku em ji xeynî Allah îlah nedin ji xwe re bigirin, hingî me tiştekî pûç û beredayî û tiştekî batil me gotiya. Ha ev qewmê me ê muşrik ji xeynî Allah îlah nedin ji xwe re girtina. Gelo çima li ser vê dawa xwe delîl ne eşkere nayênin li ser van îlahê xwe yê batil? Ma însanê ku bêbextî û fira li ser navê Xwedê bike ma ji wî însanî zalimtir ma kê heye? Û dîsa dema ku yekî ji wana ji hevalê xwe re gotin, Piştî ku we dev ji vî qewmê xwe yê muşrik we qera û we dev ji îlah û nîzamê we yê sixte we qera, de naxwe berê xwe bidine şikeftê, wê Rebbê we rehma xwe li ser we bibarênê û wê îşê we hesanî bike û deriyê xêrê û ferehê wê li we bike. Me ji vir me çi fam kir gelî mislimanan? Lazim e em misliman jî heta roja qiyametê misliman vana ji xwe re bikine mînak. Ew jî li hember zalim û taxûta serî hildin û kesê ku dawa îlehtiyê bike yanî qanûnê Allah qebûl neke, nîzam û rêbazên Xuda qebûl neke bide alîkî û ew nîzam û qanûnna, emr û fermanna û qedexena û yasaqna çêke lazim e vana qebûl neke. Îlah Rebbê alemê ya, ti îlahê din nînin. La îlaha îllallah. Ji Allah pê ve ti mebûd, ti kesê ku em serê xwe jê re bitewênin, em îbadet û taet em jê re bikin nîne. Xuda me bigerêne weke van xorta. Amîn. Wa axiru de'wana enîl hemdulîllahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.